Piştî dawî hatina mûleta agiribesta rawestandina êrişa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê û imzakirina rêkeftinekî navbera Rûsya û Tirkiye de derbarê Rojavayê Kurdistanê, Wezareta Berevaniya Tirkiye daxuyaniyek derbarê êrişa xwe li ser Rojavayê Kurdistanê ragihandî. Wezareta Berevaniya Tirkiye di daxuyaniyekî de ragihand ku Emerîka ji Tirkiye re ragihandiye çekdarên YPG ji tevahiya navçeyên ku rêkeftin li ser hatiye kirin navbera Emerîka û Tirkiye de vekişiyane û ji ber vê çendê êdî pêwîst nake Tirkiye di êrişa xwe de li ser Rojavayê Kurdistanê berdewam be. Li gorî Wezareta Berevaniya Tirkiye daye xuyakirin ku roja sêşemê demijmêr heftê êvarî çekdarên YPG ji bo cîbecîkirina rêkeftina Emerîkî-Tirkî ji tevahiya navçeyên sînorî bi Tirkiye re vekişiyane. Êrişa Tirkiye li rêkefta nehêvê heyvê li ser Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û piştî şer û pevçûna navbera Tirkiye û çekdarên Hesedê de li rêkefta 17 li ser agirbestekî rêkeftin û ew agirbest şeva borî demijmêr 10 şevê bi dawî hate. Beriya bi dawî hatina agirbestê Rûsya û Tirkiye derbarê Rojavayê Kurdistanê rêkeftinek imza kirin. Ew jî piştî vekişana hêzên Emerîkî ji Rojavayê Kurdistanê û li gorî rêkeftinê çekdarên rejîma Esed û serbazên Rûsya wê li navçeyê Kurdî li Rojhilatê Çemê Feratê belav bibin. Di encama êrişa Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê her du bajarên Girê Spî û Serêkaniyê ji aliyê Tirkiye ve hatine kontrol kirin û bihtir ji 300,000 Kurd ji her du bajaran derbeder bûn û bihtir ji 7,000 penaberî derbasî Herêma Kurdistanê bûne.